Silav temaşevanên Var Media. Niha em di nava Parka Serhildan de yîne ku dikevîte rojhelatê parêzgeha Dihukê. Beriya niha ev cihê henê cihê pêşesaziya kevin bû li Dihukê. Belê niha kar dihête kirin ku mezintirîn park di nava bajêrê Dihukê de lê bihête temamkirin. Bo pitir zanyariyan li dûr çawan ya birêveçûna karê me mêhvandariya Endazyar Salah Mihemed kiriye. Belê mamoste ger te bo me daba diyarkirin kar li ser vî projeyê gihiştiye çi qonax û çawa birêve diçîtin? Belê bi xêr hatin ser çava. Wekî te amaje pê kirî evê parkê bi navê Parkê Serhildan merûf e. Dikevta derwaza Rojhelatê Duhokê. Me hemiya zanî vê berî nûke vêrê cihê pîşesaziya kevin bû gelek sîmayekî kirê da bajêrê Duhokê. Dîv biryara cenabê serokê hikûmetê ku hat biryara hate dan gorîna cihê pîşesaziya kevin bû parkê. Parke Serhildan bi navê Serhildan. Elhamdülillah em qonaxeke gelek gelek pêşkeftî dayîne. Belê mamosta dê çi me derne diyar kirin ka ev proje hene yan bijîn ev parka hene dê kengî bi dimahî kêtin? Îşallah plana me ew e dîmayîka vê heyvê heta 15 heşt ev ê parkê dîmahîk bêt ke wek şol û frîzên me çunkî hindek ji wan hêşta nîne îhtîmala amade nîn ku xelk bên tê de rîne xarê. Heke em nûke vekeyn xelk bên rînin ew frîz û te'bên me hemî dê belaş çêt frîzên me dê mirin. Fe her gaveka frîzên me amade bin xelk tê de rîne xar dar û barên me sed sedê de amade bûn evê parkê dê bi şêweyekî giştî hêde vekirin. Kujmê vî projeyê çend bû? Evê projeyê du qonax bûn taban qonaxekê sed sedê me yê temam kirî qonaxa duyê gehiştiye 90 95 li sedê kujmeyê projeyê 4 milyar û nêzîkî 200 milyon dînar bû. Me viya tiştekî zor ciyawaztir bikeyn û eve meztirîn parka li Duhokê heta noke hatbîte çêkirin Rûberî ve ve 48 donema rûberê vê parkê ve dîzaynên gelek pêşkeftî û serdemiyane me dîzayn kir bo vê parkê. Yek ji wan e meselen çi parkekî dê Duhokê nebûye nafore tê de bît. Nafora me ev nafore zêde kirin. Darên me hemî darê gelek nîne û gelek qebarê wan e mezin in, darê pêşkeftî ne. Gelek new'ê dara me yê heyn. Me cihê nivêja lê heyn. Cihê destnivêja jin û zelama û biçîka me yê lê heyn. Cihê werzişiyê zelama û mezina me yê heyn, yê biçîka jî me yê heyn. Cihê tapanê me yê heyn, tênis in, voleybol in, restorant in, gelek kuşkê tê de. Belê mamoste ev dor û barê hewe înoyê hewe ji kî ve înoye yanî we îne nav vê parkê de û bihayê wan heta çendê ne? Çunkî dar û barên me qebarê wan e mezin in. Mixabin ev ê qebarê li Kurdistanê nebûn. Em mecbûr bîn ji derveyê bînîn. Bo nimûne ji Tirkî. Berevtir darê me ji Tirkiyê hatîn û dar jî tu zanî çend emrê wî meztir bît, çend tîrê wî meztir bin, bejna wî bilindtir bît, se'rê wî girantir in. Meztirîn dar, zortirîn dar me li vê parkê bikarîne. Dîv qebarê dara se'rê wan e meztir. Çend Dar ciyawaztir bin bo nimûne zeytîn tu zanî zeytîn alemiyan hemî ciya giran in ekîd qebarê zeytîn çend mastir bin serê wan e giran in fe nirx cuda ne nirxek tinê me nîne me nirxê teyn cuda cuda ne. Belê em dişên mizgîniyê bi rêka var mîdya bideyne xelkê bajêrê Dihukê ku kengî ev parke dihête vekirin. Anahiya Xwedê taban bes tiştek bila xelkê me jî bizanî hîn jî bizanin mawî projeyê du sal bûn. Êkî dehî 2024 me dest pê kir heta êkî dehî 2026 e. Lê em şev û roj kar dikeyn. Zor spas bo mêvanê me, temaşevanên vir ev e ew zanyarî bûn ku serperiştê projeyê Parka Serhildan dayîne me. Çavê xelkê bajêrê Duhokê gelekî li hindê ku ev parka henê bi zîtirîn dem bihête temamkirin, da ku bo bêhnvedana demê xwe qesta vê parkê bikin. Taybetî jî gerekê nêzîkî evê parka hene ku beriya niha bo borandina demê xwe piraniya wan a bi taybetî jî gencan qesta cada êtîtê dikir bo borandina demê. Belê bi dimahîkhatina evê parkê xelk dê qesta evê parka henê ketin û êdî rîniştin li ser cadeya êtîtê an bêjîn cuz Saîdê êtîtê dihête qedexekirin.